Û dinyê de li tu derê wek Tirkiyê Kurdî zimanek ew qas tûşî zulm û neheqî û asîmîlasyonê nebû. Li dinyê tişkewîn tune, nimûna ku tune. Bifikirin salê 1930 gotî li çarşiyê, li bazarê, li dikanekê kî bi Kurdî qise bike, her qiseyek perê wê demê qandî pezekî ye. Perê pezekî ceza dê. Dinyê de tişkewîn tune ye. Zulmek pir mezin li Kurdî bûye. Ji ber wê jî îro nêviyê Kurda bi Kurdî nizanin an lê ew ê bi Kurdî nizanin jî li nasnama xwe xwedî derketinin, xwedî derdikevin. Ev ji ber kilîda esasî ye. Em dibêjin îro heger pêvajoyek hebe riya çareseriyê em ê li nasnama xwe, li zimanê xwe xwedî derkevin, em dest bidin hev û bila şer bisekine, em Piştgiriya wê jî bikin û em bikaribin aliyê Kurdî giş li ser va sê çar daxwazna heger em milyonek Kurd çawa em diçin Newrozê li Amedê milyonek Kurd li meydana Şêx Seîd em biçin rûnîn devê xwe bi band girêdin em bibêjin nasnama xwe û em zimanê xwe dixwazin. Ev ne şoreş e. Îro çareserî ev e. Îro pêvajo jî dikare di vir de rengê xwe biguhere.